Siyasetvanê hêja Diktor Murşid Meşûq El Xeznewî, kurê Şêx Meşûq El Xeznewî, şehîdê şehîdan nav lê dikin, mîvanê min e. Diktor xêr hatî. Gelek spas kekê Dilbixwîn, spas bo te, bo karê we. Bi rastî ew dîmenê ku min dîtin yanî hez dikim silavekî germ ji we re bişiyênim. Ew qehremaniya ku ew xitiyarê me re derketine bi ala kurdî, Şehîd Meşûqê Xeznewî têyînne bîra xwe û di riya wî de hemû şehîdê Kurd û Kurdistanên, şehîdên azadiyê, evna hêzekî gelekî mezin didê mirov, destê we sax bê. Sax bê, 17 sal derbas bûn, yanî 17 sal ne kêm in. Dikarim bizanibim doza şehîdbûna Şêx Meşûq gihîşte ku derê? Kekê Dilbixwîn, dibê ku gelek cara xelkê me dozên bi rengekî dî fêm dike. Yanî heker meqseda xelkê gelo doza Şêx Meşûq bi rengê hiqûqî bê, ka gelo qatil me çi bikir, mixabin tiştekî guhertinekî nû di meselê de weke par yan jî weke pêrar nîne. Qatil hûn nas dikin? Bêguman, bêguman. Qatil li ku derê ye? Qatil îro li Şamê rûniştiye. Di qesrê de rûniştiye, Beşar Esed e, birayî wî na Mahir Esed e. Ê ew tiştê giştî ne doktor? Ne tiştê giştî ne, belkî gelek cakekê dilbixwîn ji xwe ez jî dixwazim vê noqtê bêjim. Dibê ku gelek kes di fikra wa de wextê ku ez dibêjim qatil Beşar Esed e yan qatil Mahir Esed e wekî bi rengekî giştî û wellahî rejîma Sûriye û heger tiştek meselek were serê miletê Kurd hikûmeta Sûrî dirajê wî barê. Na, ez ne bi wî rengî diaxivim. Ez bi rengî ez bi rengê mubaşer ez bi rengê mubaşer diaxivim. Ew kesê ku yanî îşraf dikir li ser tezîba şêxê şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî Mahir Esed bû. Ew şexsê ku îşrafî dikir dîrekt em bêjin. Ne ku wela ez behs dikim bi rengekî wela rejîma Esed ji ber ku hukum dike bi rengekî siyasî ya rengekî hiqûqî ya rengekî însanî dirajê bar. Lakin wextê ku em bêjin Gelo doza Şêx Meşûq giha ku dê bi rengê ku em fêm dikin, bi rengê ku Şehîd Meşûqê Xeznewî di me de çandiye, doza Şêx Meşûq dê doza van xitiyarê ku me dît bû. Ew kesatiyên ku derketibûn, ew miletê me yê ku îro di bin zehmetê de, ha ew daxwaziya we ye. Ha ew daxwazî hê em di berxwedanê de ne, hê em di qehremaniyê de ne, Hêvî dikin ku ew daxwaziya ha bi ser bikeve înşeallah. Çavê mûte bi ronî bê ku em rojekê vegerine Kobanê û Qamişlo bi azadî bin ala Kurdistana pîroz li ser wê xaka pîroz tu wê heypeyvînê min re bikî. Çi xweş e ku li kê ez jî Înşeallah. Ez jî hez dikim tu jî dixwazî. We li Sûriyê dawe vekir, mehkeme vekir. Bê guman kekê Dilbixwîn di sala ewil de jî yanî yan jî negot sala ewil de ez bêjim di heftiya yekem de ez çûma Şamê bi şexsiyeta xwe li gel hin muhamî li eboqat li gel min bûn mixabin bi hukmê ku ê min qabilî te rejîma Be's e û daxwaz dikirin inu em gerek qediye wek mehkeme Li ser wan kesatiyên ku li ser televîzyonê derketin, ev qatilê Şêx Meşûq in û mesele qeda û muêne muhakeme kirin. Min qebûl nekiriye, min refd kiriye, min hîşkere jî gotiye di hindir wê qaa mehkemê de jî eger melefê dawê ne bi navê ew qatilê bavê min Mahir Esed bê, ev kesatiyê ha edewat in. Ji ber wê yekê jî ew dawe bi rengê fermî, bi rengê resmî hate sekinandin, ji ber ku ez nebûme teref li ser wan kesatiyên ku em bêjin destek bûn. Ew ji min re destek bûn. Ema qatilê esasî ê ku îşraf ser kuştina bavê min kiriye, ê ku biryara kuştina bavê min derxistiye, ê ku biryar da ku gerek destpêkê de em laşê şehîd Meşûqê Xeznewî destpêkê de em bi esîdê winda kirin, Piştre bi esîdê nehate windakirin destê wî ne heme esîdkirî bû, şewatî bû. Piştî ku bi esîdê nehate şewitandkir, biryara parcebûna laşê şehîd Meşûqê Xeznewî bi çar rengî de Mahir Esed e. Îro wextê ku ez rabim dawekî li gorî daxwaziya ku hate kirin bi huzûra abûqat e, yanî ne di huzûra meselefekî meselekî em bêjin di navbeyna du şexs Şamê. Di Qadî Tehqîq el Ewwel de Elî Hemû de jê dihate gotin, min bi rengekî resmî gotiye. Heta hinganê birayê min ê ji min meztir Şêx Muradê Xeznewî li gel min bû, yanî weke rengekî gotin dibe ku murşid di bin tesîra atifî de bê, ne bi rengekî aqlane te dît ino çawa tu daxwaza Mahir Esed dikê, dibe ku murşid ne bin yanî bin tesîra meselekî însanî de bê, em em biryara te naxwazin, em biryara Şêx Murad dixwazin. Birayê min Şêx Muradê Xeznewî jî got ji min meztir e jî, ji xwe biryara destpêkê de ya wî ye, biryara wî jî ew bû di hundir wê mehkemê de. Biryara ku Murşid daye biryara malbata. Baş e doktor. We xwe dikaribû bigihînin malbata Esed? Na. Ji ber ku hûn dîrekt rasterast malbata Esed tawanbar dikin. Bêguman. Tiştê ku ez karîbûm bigihimê de demê ku ez li Urdunê bûm. Demê ku ez li Urdunê bûm yanî zavayê malbata Esed wîna daxwaz kir ji min. Hing yanî ez bazdayî bûm. Biryara girtina min derketibû. Daxwaz li min kir inu em pasporta te didin. Tu dikarê vegerê Şamê jî bi azadî. Tu tuhma kê jî dikê bike, lakin şexsiyeta Mahir Esed jî divê derxê ji melef. Tu dikarê navekî dî bi kar bênê, tu bêjê fer'ê muxaberat e, fer'ên zanim çawa, pirsgirêk nîne, yanî ti muşkile nîne. Ama şexsiyeta Mahir Esed divê tu ji navê zimanê xwe yan jî di melefê xwe de tu nema bi kar bênê û ew daxwazî jî di riya hin kesatî û malbatên Elewiya de bûn. Di rastî di wî wextî de min got, tamam ez karim wê dibikim ji ber ku ez bê pasport bûm. Min digot ez dikarim wê bikim demê ku pasportê a li vir bidine min. Digot na li Urdunê. Digot na divê tu werê Şamê. Ê rastî min newêrîbû ez wê bikim. We we nikaribû li Sûriyê heqê Doktor Meşûq Xeznewî bi dest xwe ve bînin. Bêguman. We Ewropa dimînin tu jî û gelek kesên ji binemala we jî li derve ne. Belê. We nikaribû vê dawê derbasî dadgeha Ewropî yan jî ya navdewletî bikin? Bêguman me ew gav dane di diriya yanî hem kesatiya wek şexsî jî hem diriya hin dostên Ewropî de jî hin diriya hin dost û rewşenbîrên me Kurd jî ew gav me daye ew xal me daye me hin civînên ku em bêjin li gel perlemanê Holandî jî min kirine Min peyamine piştgirtiyê jî wergirtine. Ez heta bi dehgeha Lahay jî çûma. Miletê min rastî ez mem şexsê xwe malbata Meşûqê Xeznewî em em şikurdarê miletê xwe ne. Miletê Kurd miletekî di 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 himbêzkirina xwe de miletekî gelekî ezîm e, gelekî mezin e. Miletê min ez himbêz jî kirime, piştgirtiya min di wir de jî kirine. Kêmasîk heger karim hebim mixabin tevgera siyasî Ew piştgirtî ji me re nekiriye û pêwîst bû jî ew narastî. Lakin ev rewşa ku Sûrî bi giştî tê de ye kekê dilbixwîn yanî gelek cara ev meselê hana paşmayî dimênin. Lakin ez karim vê jî bêjim di riya hin şexsiyatên perlemanên Holandî de ênu derd nexwe yan jî aciz nebe eger mesele dirêj kiriye. Lakin ev kaxezeke sobe hûnê Kurd karibin faydê jê bibînin gi demê ku ev rejîm bikevê. Tu ji bîr nekin îro ev rejîma hana bi qeweta Îranê, bi qeweta Rûsyayê hêl ser piyê xwe ye, hêl ser lingê xwe ye. Dibê ku di zemanekî de mezin dikir me digot sê heyva de me ji vê rejîma ha xilas bin. Îro deh sal derbas bûye yanî. Doktor Murşid, tu hûn kesayetî ne bi rastî. Bavê te rehmetî Şêx Meşûq Xeznewî û tu û birayên te hûn gelekî îçtîmaî ne jî ez vê bêjim pîwendiyê we bi xelkê re hene bi kesayetiyên kurdî re hene hûn çima nafikirin di nava wan kesayetî û rîsipiyên kurdan de meselen li hev bînin tevgerekê çêbikin wisa bikaribin kombûnekê di nava wan de çêbikin nêzikbûnekê bi kêmanî rolekê bilîzin ku aliyên siyasî yên nakok nêzikî hev Dibê ku ew gaznata cihê xwe de bê. Û em qebûl jî dikin ji te bê jî em ji miletê xwe jî qebûl dikin û miletê me jî wê hêviyê di me de dike yanî lakin ew hêvî me di miletê xwe de înşallah di me de naşkê. Em wê xebatê dikin. Hatina min îro li Hewlêrê jî ez hin dosta dibînim, hin hevala dibînin. Berî niha jî me bi hin civîn çêkirine. Em hazirîkê dikin. Projekî me heye ku em xizmeta miletê xwe bikin Rojavayê Kurdistanê. Bi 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 germî, bi bi hêz em wê xebatê dikin li piştgirtiya hin dost û hevala jî yanî di van rojê ku ev çend rojê ku ez îro li Hewlêrê me min gelek civîn jî kirine, min gelek dîtin kirine em wan haziriya dikin em hê jî yanî dibê ku dereng bê ya heqê miletê min jî heye ku gazina ji me bike ku em gelekî dereng mane Ew gaznekî di cihê xwe de ye, lakin me ji bîr nekiriye û her tim jî em di wê meselê de meşxûl in û em hê jî meşxûl in. Îro jî di rojekî ku wek roja bîranîna Şehîd Meşûqê Xeznewî ye, min terka mala xwe kiriye, min terka cihê xwe kiriye, ez hatime, ez bi dost û kesên ku em hêviya ji wan dikin, em civîna çêdikin, nerînê xwe serrast dikin, em di hê di îtarê hazirkirinê de ne. Hêvîdar im ku ez karibim di nêzîk wexte de em Wê hêviyê bi cî bênin. Lakin heta vê deqê jî rastî ez di tewrê haziriya de me. Lakin lakin ez vê dixwazim bêjim ez murşidê meşûqê Xeznewî me. Ew ê ku digot ku maf kes bi sedeqê nadê, bi darê zorê tê standin, ez xudanê wê gotinê me, ez wan haziriya jî dikim, hêvîdar im ku înşeallah bi ser bikevim. Gelekî spas Doktor Murşid Meşûq Xeznewî kurê Şêx Meşûq Xeznewî mîvanê bibûyî demeke xweş li Hewlêrê derbas bikî. Zor spas kekê Dilbixwîn. Zor zor spas. Destketin. Serçavê min.